والله قرا برا ما هيك ولا خبر يوقع سريع سريع ضبر حجي تسريع براني مجيب شان ما سريع حجي واشاي نابره على مسكي تجي. مش بيه هيك. Hello. بلانا دينا يا بابا كيفانه؟ اما شما دیگه دا برو زیاد جانب تمام. ما بقى نبي ما ما بقى نبي ما ابو يخشي شو جاي شو ناسك؟ ناسك برو اف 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 مسلكي ما في شيء ما صانع جاركم دبرن صانع جاركم ها نيسانه ده ام بزك هرياي دبرن والله جبوي يا تاغا جبوي مثلا جبوي دوشكا جبوي لحيفا نوكا بامبو يعني عمر بوي قلان مش بكي هم ساغلغليه هري وهم جي عمر بو يعني حتى 100 سال يجي او هري نوكا بامبو 4 سال كود بيت دافيجي هري نوكا بامبو يعني حتى عمر بو يعني حتى 100 سال يجي هري دوام تكا يعني فايدة مش حيوان رج بو سرمايه وێگا مەسەلە باران ji مغرب لێکە حتا سەریە سبێ گاڤات وەری بنێ زوایە سەرما نادێ لەبەر بەرفێ بە بەر سەر پشتای ji مغرب لێکە حتا سەریە سبێ گاڤا ئا حیوان خۆ هادا دوەشینێ زپ زوایە هیچ ینی سەرما د حیوان ناچا نەوەکە بزن وێگا بزن نا بزن واسارە می قسمی چ قا دنیا ژێرە جمدی بە قاخۆش. Feydake heywana heye. Yanî ji bo hênkayiyê ye û ji bo menfîeta xwe jî em jê dikin mesele. Gava îro sibê biba havîn, dinya bibe germ ku ev herî ser pişta wî be, ev heywan îcab dike ku deyanmîş neke li ber germê. Germ e. Çimkî hirî jî germ e û dinya jî germ e. Belkî deyanmîş ema ku em jê dikin hiriyayek kin dibe. Hetanî ku çê dibe dinya dibe serma dîsa. Her sal vî çaxî de hiriyê biharê de em jê dikin. Em jê dikin ku em jê nekin ew ê piştî çarê dî tev hişk bibe be gurnîk tev hiryayî ve bizelqe û jê re zerara germ e. Heywan ew ê nexweş keve li ser pişta wî be em jê nekin. Em hiryê jî dişon û dixine li hêfa, dixine doşeka, dixine mîndera û ew jî feyda wê heye ser radizên. Wala feyda feyda heriyê ku em ji pez dikin Zaten ji bo ku pez hênik bibe, ji bo ku ew bibe, çiqa dibe germ, pez daha heriyê de rehetsiz dibe û herî jî berê zehf qîmetlî bû, vêga ji ber ku ev ev yatax mataxê hazir derketine, herî zehf vêga vê qîmet bûye. Yanî hemin hemin hatiye ku em em bavîjin yanî nayê firotan. Eger ji hineka re lazim be bira were gund herî erzan e em ê erzan jî em ê bidine wa. Yanî herî zaf bê qîmet bûye. Erê. Feyda wê nake ji heywana re ji bo ku yanî weke ku havînê meriv çakêt li xwe ke tebî germ e. Îca ku meriv çakêt ji xwe dike meriv gomlek tenê li xwe dike meriv tê de rehet e. A feyda wê nake ev em ji bo vê jê dikin ne ji bo vê be ji xwe me jê nedikir ne hêja bû em jê kin. He. Ji bo heywan hênik be ji bo ewk be ji bo sivik be. He. Hiriya wî jê dike ji bona hinga wî zêde germ nebe, aciz nebe dinî de û ji xwe re têxin lehêv, têxin doşek mesela Xwedê ewilî zemanekî hirî destê kesî nediket vêga ti kes pê va jî nanêre dinya têr bûye. Heywanê re baş e yani heywan dema tê jêkirin heywan xwe zêde jî dike û rengê wî daha xweş dibe daha menfeet dê. Zistanê wê germ dike havînê wê mecbûr e bi ser rake ji bona hênik be.